Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana çika mîro behsa taziya bikin. Em ji bo çi çin taziya û em taziya yanişik em dikin çi ne? Çika em bînin bîra hevdû İnşallah cî û pêda em wan taziya nekin. Amaca taziyeyê ku em diçin taziya camêrkî em bijin diyayê miriye, jinayê miriye, mesela bijin pîrek diçin zilamê miriye, kurê miriye vesaire qeyek em tesellîkî bidin wan, em cana fatihekî bixwînin, em birîna wan sivik bikin. Ama maalesef tiştek îro meriv dibîne ku meriv diçe taziya li taziya em gelek yanişiya dikin, em giş bi hev re. Pirê me yani her kes ne yani pirê me em yanişiya dikin. Mesela mesela hinek insan tên taziye rûdinê 5 deqa cakê dibêjin mir çakî bîne. Ê kuro ev der qehwe nîne ha. Tedî tepsiyê wê dagire bi alî linkê mêvan hatine bidin wan dibe ka bîne bîne min hevkê deva min jî. Sen nekin ev ya nexweş e. Wanê ku xizmet dikin dibetilin. Dibetilin. Yaxud vanê ku ana ez dibêjim em bûne şahid ku me dîtiye û xelqê dîtiye loma ku ez dibêjim hanê. Yaxud hinek insana te dî gayî dike xwarzê min şikara mutfex ji min lîmonkî bîne. Feqekî lîmon bîne. Kuro lîmon tune ev der manav dikanê nîne wê lîmon ji te re şikur bîne hanê. Yaxud dibê yaxud dibê hinek insan hene dibê wela here ji min re çayeke açıq bîne. Yaxud dibê here ji min re çayeke qepalî bîne. Yaxud vê bardexê bibe nîvî valeke yeka din bîne. Yaxud ji min re lezo bîne. Yaxud ji min re lîmon bîne. Ya ev der qehwe ye qeytadî taziya cem min re çay dixwî bixwe nexwî nexwe 10 deqe nireve here mesela eyb e yanî. Van tişa yanişê mezin in. Hinek insanê me ne tê rûdinê xwe taziyê di bardexê kaxiz da çay bela dike. Here ji min re dibê ji mutfexê ji min re qedeha cam da çay bîne. Ez veda nikarim bixwim hele. Ê kuro tu nikarî bixwî ez jî nikarim bixwim. Rûnê ya çaya cam bêra nexwe ya jî xelqê aciz ne gava tu bînê tu çava ew ke bidê ser devê xwe tevê te binirin. Nexweş e min ki îşan zan bin. Maalesef qismek mele jî viya dikin, qismek cahil jî dikin. Ez bala me mêrik biye mamoste, muallim, mêrik biye mühendis em van yan şiya dikin. Em dev van yan şiya berdin. Eyb e. Wê xwe taziyê bi êşa xwe bikeve me bikeve yanî. Yani hinek insan dibe gazet ke dibe her hender ji me re avka kelandî bîne ku jêr dibe qend. Sanki hatiye qehwê, sanki hatiye loqontê û hindî van xulamê wî dane kes başqa tune ya misêva xelk tê diçe filan bêvan te dê wê vana îstekê xwe bêjin yanî. Yaxud yaxud av li wê derê te gazet ke dibe xwarzê ka were virê mêrik çay bela dike kaxeza tişta top dike dibe here ji me re ji dolavê avkî ji binî derxe a cemdî ji min re bîne. Ya ji bo Xwedê. Ey bi av ser maseye dixwî bixwe nexwî nexwe. Ya xwe divê wela van ava cemidîne here ji min re yeka germ bîne. Eyb e. Kî ji me bike ey jî bikim eyb e kî ji me bike eyb e van tiştanî. Xwe taziyê wê pêşa xwe bikeve wê me bikeve wê çi bike yanî mesela nî. Cana tu bala dê esna nan daye te dê xirr xeltê ji bûna Xwedê en yanişiya me mezin ev e ku em di esna nan da herin taziyê camê re. Ya wê saeta nan da em neçin taziyê camê re. Yani kulfeta nan pir biha ye, pir giran ê ku zengîn e wallahi 100 milyar jî 200 milyar jî 500 jî bide xema wî nîne. Fakat insan feqîr e nikare nanê xwe bide. İnsan diçe taziyeyê mecbûr ew jî dide yanî. Îca maalesef em îro bi hev re ketine reqabeta nan jî qismek ji me tabî. Wala wî wî tirşikê daye ez ê tirşika fasulya bidim. Wî nizam wî wî tulumba daye ez ê peqlewa bidim. Nizam wî çi daye ez ê kebaba bidim quş baş bidim. Eyb e van tiştan nekin yanî. Heta ku ez bim werin Tedê zivistanê özellikle em şeveqê diçin li qontê dibin şorbê ji bibine şorbê. Em nanê xwe dikin şorbê o kemal afiyet em dixwin. Werin em bikin ayde aydekî qaydekî em li taziya şorbê bidin. Herkes bira zengîn feqîr bira şorbê bide. Sadece nan o şorbê em bidin. Qazanekê me tijekin û hinkî nîska bavên hinkê dibe şorbe bikele herekê tasekî şorbe û hinkî nan me tên berê kevçî wî em lîmon jî danên berê em pîvaz jî danên berê îsot jî danên berê. Madem ku zik têrkirine. A kerem kir em bidin camêra, bira camêra bixwin pir pir mesref jî nabe. Wellahî mesref giran e, bîllahî di vê ekonomîk krîza mesref giran e. Ji bûna Xwedê meşiyê xwe bidin serê xwe yanî. Hinek yanî çêtê jî ez bêjim hat bîra min mesela carna tazî hinek camêra ez bime şahid camêra lahmacûn tînin yaxud pîde tînin pîde tîna datine ber mêrg tedî vedike û dibê wela viya peynîrlî ye ez peynîrî naxwim here ji min re mutfaqê qîmalî bîne. Kuror de rûne eyb e şer yaxud îvî qîmalî ye dibê wele ez qîmalî naxwim pê nizam çawa dibim here ji min re ê penîr bîne. Eyb e. Nexwe û kerem ke bê ez têr im nexwe qediya çû yanî em xelkê rehetsiz nekin xelk me rehetsiz dibe. Ji xwe zatê mezin dibên ku hûn çûn taziya taziya rûnên deh deqe ji xwe re mirinê bifikirin. Ev pîrek, ev zilam, ev kurik, ev extiyar deh deqe berê sax bû binê mêrg ana mezel de çawa dibe. Em ê jî bimirin wê çi were ser me em ji wê mirinê îbret bigirin îbret. Ema ji xwe em îbret nagirin îcar em diçin xwe yê taziyê rehetsiz dikin belkî xwe yê taziyê piştî me ji me jî xeber dide. Ne bi xêr dibe dîsa viya hat mesela ne bi xêr û ne bi silamet ana wê 50 tişta ji me bixwaze mesela ne. Xel me zane zane wellahî xel me me meselekî meşhûr heye wisa ne wisa nizan xisne stê çivîka devê ku dibin deve qûşî dibê çav nêçîrvan dikeve serê û dikeve binê qûmê nêçîrvan tê bê fişek wê digire diçe. Ew wan nabîne ji wê tirê qey nêçîrvan jî wê nabîne. Halbikî nêçîrvan wê dibîne yanî em çi xeta dikin Toplum me dibîne me dibîne em eynka toplumê ne niha. Îca van xetaya em ortaxî dikin. Îca ez hinkê ji me mela jî xeber dim. Xetayê me mela jî bêjim ku em çi dikin. Cana em diçin taziye ya xwe tenek tên taziyê ew masa ku mîkrofon wê derê te nêrê çar hev pênc hev dê hev însan were tiqlim tiqlime cî tine filane te dê mele were Anlayişliye, anlayişliye li masê dinêre cî tine diçe aşxol wira rûdinê. Aferim jê re ez destê wî paçî dikim. Yekî din tê anlayişliye te dîsa çi aşxol wira rûdinê. Nezaketen dibên kerem ke jî diçe ji xwe rûdinê. Ema te nêrê yek tê li piyaz sekinê li wê derê ye. Awa dike, awa dike, ê kuro wa cî tine ji bo pêxember. Yanî cî tine here ji xwe get îlla herî wê derê rûdinê yanî. Her ji xwe cî kirine milet me nere hinek tên hinek diçin em van yan şer nekin. Gava cihê mîkrofonê masa mîkrofonê cî tune be em ji xwe nezaketen cî kirûnê. Xelk me nere anî. Cana cana maalesef te dê hê mere dibê El Fatiha te dê nîv deqe dibê amîn. Kurd te Kurda xwend. Şayet tu dewam em dewam bikin Fatiha bixwînin jî heta Fatiha me neqediya em destê xwe bi ser çavê xwe nexin xelk li me nere em eynka miletê ne anî. Yanî cana cana mere bala dide ki hinek mele tên derê xwe dirêjî mîkrofonê dikin û dengê wî jî wek ê min nexweş e weka tenekê deng jê tê haşa dûrî Quranê xwendina Quranê ew jî zane ku dengê wî nexweş e toplum jî zane ku nexweş e tedê wê dirêj ke dirêj ke yaw ji bo Xwedê ji bo pêxember dengê te nexweş e nexwîne bila te rehetsiz neke ne tecwîda te heye ne qiraet heye tiştek tune ye ama hinek însan tên heqîqeten dengê wan xweş e toplum jî dixwaze ku Ev însanê hane eşirgê bixwîne bîna wan tenê dixwîne her kes mest dibe tesîr dike li mêjiyê meriva li timamê organa canê meriva. Ema wî însanê ku dixwîne ne tecwîd heye ne qiraet heye ne qayde heye tiştek tune ye efendim va min jî eşrekî xwend. Ê ku roj bû forsa dinya erşê nexwîne nexwîne heyrana te me yanî. Tu nerê, tu nerê hinek me lera dike mîkrofonê tabî kî usûla weaza heye. Elbette kî toplum ji me weaza dixwaze em ê weaza bidin. Ama wextê ku milet hinek zeman hene yoxun însan tê diçe tê diçe tê diçe tu pêr nagihî bêjî El Fatihe. Wê esne de wextê weaza nîne. Men hêr tu wa sakîn bû heqîqeten cana zeman zeman tu bala dîk belî zemana da ya berê nîvro ya piştî eşa sankî esrikî Parî sakîn dibe, merivê pênc deqa binê gava me waaz da jî em toplum binêrin ka toplum godarî dike nake anî. Ya hinek însan ra dike mîkrofonê saetekî xeber de toplum nê godarî nake. Toplum jê aş be dibê sede ez rabim dibê rûnê. Dibê sede fatihekî dibê rûnê ez waaza didim. Ê kuro tu nizanî waaza bidî heyran ne te me. Tu miletê aciz dikî. Heta wê rojê camêrkê ji min re got sond xwar. Got wele min dîqat nekir ê ku ji min re got got camêrekî yanî ê ku dîqat înî pirî aciz bine got ne wellahî saet û 40 deqe waaz daye. Yaw ji bo Xwedê saet û 40 deqe mele ev xêr e he? Forsa dinyayê başqa tiştek tune henî. Çawa hinek mele tê dikeve yarişma deng mesela ku dibên ses yarişmasî ez jî eşrekê bixwînim. Maalesef hinek jê jî forsa we azad dikin yanî va ez va ez zanim ha va ez zanim ez jî tişkî dibêjim. Wisa nekin eyb e. Wellahî toplum me nas dike, toplum me zane filan e bêvan yanî. Îca yeka dijî ev mewlûd maalesef biye ku ji ferzê xerabtir biye. Kes qarşî mewlûda nîne bira yanîş neyê fehmkirinê. Kes feqet mewlûd ji amaca xwe derketiye. Kî dibe zemanê berê ku mewlûd derket, zemanê berê ku mewlûd piştî Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam derketiye, gotine em Resulullah bi bîr bînin, rabûne çêkirine, serê navê selawat dane. Paşê gotine em Em xêra Resulullah û filan û bêvan em hinkî nan bidin feqîra. Ez zebî bûm li gund gotim mewlida filan kes e filan roje kêfa me dat. Yaw li gund birinc tune bû, li gund goşt tune bû, li gund tiştek tune bû, xelqê lokî nan dixwar, teyfika paqij dikirin. Ama îro ne wisa ye nî tu bala û dêkê berf e, metrekî berf li erdê ye, qeşem e, bûz e. Em çûne taziya mêrka teyî tê pêşe me seyda efendim sibê werin mewlid heye. Ê ku roj bi zorî îro hatime heftê kîlometre, sed kîlometre em li sez hatime tu ji bo çi min sibê tînî vê derê anî? Xelkê jî em rahatsiz nekin, em xelkê nebên sibê were mewlida me yanî. Me xêrekî ji mewlidê re jî nehiştî yanî. Me kiriye forsa dinyayê yanî viyanî. Sankî mewlûd nede nabe. Wellahî ez wê rol tazîkî bûme. Mexreb biye. Qenaeta min da dora sî heb însan em lê derê bûn. Ortalama yanî ya jî mezin jî hebûn, ê gênc jî hebûn. Ya me çar însan li mêj kir, çar însan. Û eynî ewro ji xelkê re dibên sibê mewlida me heye werin mewlûdê, sibê mewlida werin mewlûdê. Yaw tu li mêj nake ji bo ne Xwedê, tu xelkê ji bo çi gaz gazê mewlûdê dikî. Mewlûd sunet jî nîne mesela nî. Yeka di jî belkî min piçikî dirêj kir, qisûrê efû kin. Zemanê berê xelk diçû taziya ya tenekekî rûn dibirin, ya torbekî şekir dibirin, ya birinc dibirin, ya çay dibirin vesaire. Digot em van re alîkar bin. Îca îro wan tişta rabûne, îna îro em merivê hev ji bûna Xwedê gava taziya yekî çê bû a merivatiyê özellikle em bi hev re alîkar bin em wî deynî biqedînin. Çikê tu dikî nakî nan tê dayînê îca em wî deynî biqedînin û em viya ji bîr nekin ji bûna Xwedê werin em dest şorbê bikin, em di taziya de şorbê bidin. Wellahî yek bide ê dijî bide ê dijî bide. Çima em diçin li quntê zengîn û feqîr tev em dibin şorbê bîne, em nanê xwe wir dikinin şorbê dixwin. Ne eyb e ha. Wellahî ne eyb e ku em şorbê bidin yanî. Aye têr xwarin be kerem ke em şorbê bidin em têr bixwin. Em di taziya de ez hêvî û sed rica dikim em xwe yê taziyê rehetsiz nekin. Tena hinek însan tê rûdinê bi saeta rûdinê cî tine yaw te tenê wa cî tine rabe ji xwe re em rabin herin. Me piçkî dirêj kir qisûrê efû bikin. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetî Xweda bin.